Pejirandina giştî. Em ji ruhanî ditirsin, em gerekî her firsendekê bi kar bînin ku em ji wan kesên ku di xizmetê de bi min re dixebitin spas bikin û qeder bidin. Prensîpa pêşîn a ku me li Kolosyan lêkolîn kir tê bîra we. Mebesta me pabendbûna Pawlos ji bo karûbara tîme bû û Pawlos yê ku bi heman prensîpê nameyê diqedîne û li ser xizmetkirina tîmê disekine, lê belê di vê encamê de Pawlosê şandî navên heşt kesan tîne ziman û wan bi pesn û qîmetê vedibêje ku ew beşek ji koma xizmetiyê ne. Bi hev re em dixwazin bibînin ku ev heşt kes bi kê re elîqeder in û Pawlosê şandî di nameya xwe de bi eşkereyî li ser wan çi gotiye û çawa spas û qîmet daye wan. Û yê pêşî ji wan Tixîkos e û helbet Tîmotêyos di eslê xwe de behsa wî kiribû, wî di destpêka nameyê de behsa wî kiribû û helbet ew di şandîna nameyê de hevkarê Pawlos bû. Lê li vir di Kolosî de binerin Pawlos çi dibêje, li ser Tixîkos di Kolosî 4 ji 7 heta 8 de ew ê ji we re behsa Têkiliyên birayê delal û xulamê dilsoz ê ku Xudan bi me re yê ê ku min ji bo we şandîba we, bêje. Ew dikare halê we fehm bike û wî re rihet bike. Û bi rastî ji Tixîkos bû yê ku ji aliyê Pawlos ve ji dêra re xeber da û di rê de jî ew bû yê ku ji jivîna bawermendan a Efesê re bû û dibê ku ew bû Yê ku derbas bû û peyam da ji dêrên din ên li herêma Asyayê re, em li ser vê yekê ne bawer in, lê ew xizmetkarê Xudan pir dilsoz bû. Û Pawlosê şand dibêje, Ez ji bo vê armancê hatime şandin ba we, da ku ew rewşa we bizane û paşê di Kolosî 4 û 9 di dilê we rehet bike, bi navê kesekî bi navê Anasîmos bi Anîsîmos re yanî Tîşkûs bi Anesîmos re, Anesîmos birayê dilsoz û hizkerî ye ku wek ji bo we ye ew ê we nas bike bi her tiştî li vir. Çi peyvek bi rastî xweş e. Çima? Ji ber ku Anesîmos xizmetkarê Filîmon bû ku rûniştivanê Kolosî bû, li hember wî serî hilda û ji wî ber wî reviya. Helbet Pawlos Nameyek taybetî ji Filîmon re nivîsî. Di çîroka me de tê bîra me ku wî ji girtigihê 4 nê û 3 nêm çandîne. Dêr û nameyek ku ji hêla kesek ve hatî nivîsandin. Ew Filîmon e û bi îhtîmalekî mezin Filîmon mirovekî pir Dewlemend bû, ku li Kolosê xwediye mal û zêvî bû û xulamên ku di destpêkê de xirîstiyan bûn hebûn. Lê gava ku Filîmon hîn bû ku divê wî wekî birayek bikira di Mesîh de. Ji xwe wî dest bi vî karî kiribû û Enesîmos xuya bû ku çareyî nû sûd werdigirt. Lewra Filîmon dizî, reviya û gihişt Romayê. Tiştî ecîb û ecîb ew e ku Xudan ew bi planek mezin amade kiriye ji ber ku ew şandiyê Pawlos e, serokên Mesîh e û ew vegerandiye dêra Kolosiyê. Ku ev mirov êdî ne xulam bû lê wek birayê Mesîh bû. Û li vir di peyama Dêra Kolosiyê de jî bi behskirina navê wî paşê Pawlos navên sê kesan di Kolosî 4, 10, 11 de tîne ziman, Arîxstarxos, Marqos û Yûstos. Û tiştên ecîb hene ku em li ser Arîstarxos dixwînin. Pawlos li ser wî dibêje, Arîstarxosê êsîr silavana li we dike. Arîstarxos e? Em li ser Arîstarxos tiştên giring dixwînin. Mesele ew ji Selanîkî bû û li Selanîkî bû çaxê Pawlos tevî Silas û Timoteyo dêra li Selanîkî nemerzirand û dixuye ku ew tevî wan bêşdarî koma xizmetiya mizginiyê bû û tevî wan geriya. Û paşê em li wî Efesê dibînin dema ku ew li wir bû. Tevheliyeke mezin çêbû û meydana bajer tijî bû mirovên. Her ji bo yên ku dixwastin Pawlosê şandî û Arîstarchos bikujin, ji îhtîmalekê mezin ew yek ji wan kesan bû ku Pawlos hişyar dikirin û jê lava dikirin ku ji tirsa neçe ji hên diyar bû jiyana wî. Ger Arîstarchos ji bo demek dirêj bi Pawlos re bû, Arîstarchos jî yek ji wan kesan bû ku bi Pawlos re çûbû ku ji dêrên çûrbeçûr ji bo şandina Oreşelîmê bexç berhev bike û ew lê bike. Ev Archer mirovekî ewledar e. Gava ku Pawlos yek ji wan hat girtin û birin Qeyseriyê, ew çû û du salan li wî ma. Hingî ew bi hev re li gemiyeke siwar bûn û hemû re geriyan heta ku hatin Romayê. Lûqa ku Pawlos re di gemiyê de bû, bi wan re bû, ew bi min re girtiye. Eşkere ye ku ew gelek nêzîkî Pawlos bû û di xizmeta ku wî rêberî dikir de rolekî mezin lîst. Pawlos tê girtin an zincîrkirin texmîn dikirin wî re bû. Ew tam nizanê lê Pawlos jê re dibêje girtî bi min re û ev belkes e. Bala xwe bidin ku Pawlosê şand behsa du kesan kir û di destpêkê de got Arîtarxos xêrhatina wî dike lê wî du kes zêde kirin Marqos Biraziyê Barnabas û Îsa gazî Yusto kir. Bi awayî navê Îsa di dema Împaratoriya Romayî di navekî hevpar bû û Îsa ji rê re digotin Justus. Ez difikirim ku eger navê min Îsa bûye wan rojan û min bizanîba ku Îsa bi rastî kî ye, ez ê navê xwe biguhêrim navê xwe bigotim Justus. Û ew li ser navê wan berdewam dike û dibêje, Yên ku hatine sinetkirin tenê ev in ên ku ji bo Padşahiya Xwedê bi min re dixebitin û bûne şahidiya min. Belkeş e ku Pawlosê şandiyan di dawiyê vê nameyê de yek bi yek navên van kesan dide û nîşan bide ku di koma wî de ne. Bi rastî wî bi van daxuyaniyên giştî yên dilpakiya wan cesaret di wan û paşê navê kesin din îfraz anî ziman. Di Kolosî 12:44 di ev paraz ku yek ji wê xulamê Mesîh silavan li wî dike. Diyar e ku ew Kolosî bû û wî hêj ku Kolosî bi Pawlos re di xizmet de bin û her dem ji bo wî jî dua bikin, da ku hin di daxwaza Xwedê de bêkêmasî û bêkêmasî bin. Çimkî ez bi wî re şahidiyê dikim ku ji bo wî û yên li Loqadîsya û yên li Hiyerapolîsê gelek xêrata wî heye. Sê bajarên ku me cara berê li ser wan axivîn, hûn dibînin ku li van her sê bajaran bawermend hebûn û ev xulam Îfras ne bi mirovên ji vîna xwe ya li Kolosî re elîqeder bû, lê bi xwişk û birayên xwe yên bawermend re jî elîqeder bû. Leodîsîya û Herpolîs mesefayên di navbera wan de ji pênc heta deh kîlometr derbaz nebû, Lûqa kî dikarê Lûqa ji bîr bike? Ew jê re dibêje Lûqa biçikî delal. Lûqa jî bi Pawlosê şandî re geriya, ew bi wî re çû Fîlîpayê û îhtîmal e ku ew nêzîkî heşt salan li Fîlîpayê jiya, paşê ew tev li wê tîmê bû û çû heta ku gihîştî Oreşelîmê û gihîşt Qeyseriyê jî. Kurahiya têkeliyê ku di navbera wî û xizmetkarên mayî de hebû bifikire. Û Lûqa bi Pawlos re bi gemiyê çû Romayê û dixuye ku ew bi Pawlos û hewcederiyên wî ve mêjûl bû û wî bawer kir ku Lûqa li cem Pawlos çok davêje û ew lingên Pawlosî şandiye ji birînên ku ji ber zincîrên hesin çêdibûn derman dikir û ew di bin wan de bû. Ji ber girtina wî ya du salan di mala xwe ya kirê de. Ji ber vê yekê Pawlos behsa Lûqa dektorê xwe yê delal dike, diyar e ku têkeliya wan xweş bûye. Paşê wî qala Dîmas kir û tiştek ji wî negot, lê paşê gava ku wî di dawiya jiyana Pawlosê şandiye de ji Tîmoteyos re nivîsî û gotinên wî yên ser Dîmas ne pesin û hem jî ji sera dawî wî got li Tîmoteyos. 4, 9 û 10, Zû were ba min, çimkî Dîmas heman kesê ku Kolosî behsa wan dike, navê wî anî ziman. Lê wî ti pesin û sîfetên qenc li ser wî zêde nekir, ji belê ku silav li wan kir, lê wî di nameya xwe de ji Tîmotayês re got, Demas ez berda û dev ji min berda, wî ji dinyayê hez kir û çû Selanîkê. Demas yek ji xizmetkarên bi Lûqa re û xeynî vê yekê bû. Lê wî qîmet neda zextê, ji ber vê yekê ew ji Pawlosê şandî û ekîpa xwe veqetiya. Bi awayê ev yek nîşan dide ku carînan divê em xeletiyên guhdaran bînin bîra xwe. Hin kes lê divê em bi hesasiyetekê mezin vê bikin. Û bêguman Pawlos şandî bû, wî hewce kir ku wiya bike da ku rastiyê ji Demas re eşkere bike ga du dêra biparize û him jî Tîmoteyos ku dêrê ji bandora wî biparize. Were em bifikirin ser sipandîna vê prensîpê, kijan riyên ku ji nav hene ku mirov dikarin hurmetê bidin mirovên ku endamên koma me yê xizmetiyê ne. Em jî hin kesan re namazê serokên giyanî pesn û cesaretê didin gel, pesnê gel. Wek rêberên ruhanî divê em her fersendê bi kar bînin ku em ji wan in ku di koma xizmetiyê de bi me re dixebitin spas bikin ku qedîr dibin.